Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvan û şêwekarê Kurd Hisên Feqe ye. Îro em ê li ser hem ji nêzîkayî Hisên Feqe nas bikin hem jî berhemdariya wî û çi ji alî jîna nîgariyê de bijî çi yan jî ji alî berhemên di warê helbestê her wiha di warê şêwekariyê de. Tu bi xêrê hatî bernameyê Hisên. Spas. Bijî tu. Em ê ji pirsê jînenîgariyê dest pê bikin û destpêkê zê pirsa cihê ji dayikbûna te bikim. Ez pirsa emrê te nakim netirs. Ne tamam. Destpêkê tu ji yanî tu çi dikarî vê derbarê de ji me re bêje? Bi rastiyê min ji Efrînê me. Ji gundekî navê wê Şîtka. Sala 1970 ji dayik bûm. Wa te got ê min negotiye. Tawanbariya min e. Min jiyana xwe bêtir min li Helebê derbas kir. Xwendina xwe li Helebê derbas kir. Xwendin te çi xwend li Helebê? Li Helebê heya heta heta bekalorya wan tu şîtka bû jê pê tu hat Helebê li Helebê te çi xwend? Li Helebê min na her jiyana min heya bekalorya li Helebê bû. Piştî wê min wek zanîngeh min li zanîngeha Beyrûtê xwend. Beşê felsefe. Tevî bixabin min temam nekir. Hin mercî wê çaxê çêbûn. Piştî wêna jî her jiyana me nav yên nivîsandin û şêwekarî li Helebê derbas bû. Destpêkê ez dixwazim hinekî ser pirsa zarotiya te bikim. Zarotî li li Şîrtka bû yan jî tu heta kengî li wir bû? Ême ez li Helebê jî dayik bûm. Ha ha. Yanî malbat ji Şîtka bû, dê û bavê te ji wê derê hatibû. Belê, ema her girêdanî girêdanî me bi herêmî Efrînê re gelek girê yanî girêdan hebû. Her çûn û hatinê me gelek bûn. Te tedî yanî mercekî mewdûî heye di vê meselê de ji ber ku meselen zeytûnê me li gund hebûn. Her sal divê em çûbana. Û ji zaroktiya xwe de em yanî çûndina çûndina gund û çûndina Efrîn li cem e wek yanî Ji xwe Efrîn cihê Efrîn cihê seyrana bû. Belê cihê seyrana bû. Ji loma jî hinekî wateyî wê hebû yanî gavê ku em diçûn em gelekî girêdayî bûn pê ve. Ama jiyana me bêtir li Helebê derbas bû. Yanî Wek seyran yan bi karê tedî demê sersal demsalê zeytûn û mezeytûn em girêdayî gund bûn. Tê bîra min yan destpêka salê notî bû yan jî orta wê bû wilo wê çaxê min te li Helebê dît û wê çaxê te gelekî wilo bi germayî helbest dinîvisandin û yanî têkiliya te bi helbestê re bi vî alî de kengî dest pê kir çawa dest pê kir? Bi rastî ez çi bêjim yanî bêtir te dî hin mercê mercê qedexekirina zimanê kurdî li Sûrî tiştik da pêş ku em hatin girêdan wek malbatekî ku netew netewî bûn em her bi doza xwe ve hatin girêdan bavê min dayika min malbata me giştî yanî di nav tevgera siyasî de bûn. Ji loma jî nîn em zarok bûn bavê me li mal em fêrî zimanê kurdî kirin. Tabî yanî bi hinekî bi derfetinî kêm jî em fêr kirin ama em hatin girêdan û wek ziman yanî wek zimanekî fermî ku em em karibin wek zimanekî resen zimanê xwendin û nivîsandinê. Ziman jî hat girêdan cem me hema bi helbestê ve. Ji loma jî yanî çawa ez bêjim. Te bi kurdî dinivîsand bi erebî yan jî bi her du zimanan? Na bi her du zimanan min dinivîsand. Ema bi taybet bi taybet gavê ku ez dibêjim zimanê kurdî zimanê kurdî hat girêdan bi helbestê ve. Yanî wê çaxê me cegir xwe jî gelekî dixwand yanî meselen ev ev helbestvanê me yî ku hebûn hinekî bandoriya bandoriya helbestê hebû li ser guh li ser mêjiyê me ji loma jî ziman hat girêdan bi helbestê ve. Gavê ku em fêrî ziman bûn wisa bi şêwazî nivîskî ez hatim girêdan bi helbestê bi rastî. Ji loma jî yanî min min şêwaz min şêwazekî ji helbestê hilbijart tedî di wê serdemê de em em hemû bi ev ev pêla pêla nûjeniya helbestê û nûjeniya wêje bi giştî Taybetmendîk zimanê kurdî jî heye ku gelekî bi dengava hatî girêdan. Ew dengê ku dikaribê helbesta xwe bêjî îlqa bikî. Ew şêwazek jê re heye yanî şêwaza îlqayê, şêwaza ku tu helbesta xwe bêjî. Ji ber ku ev li gor taybetmendiya zimanê kurdî jî ku dengê wê hene yanî Behsa melodiya zimên dike yanî rîtma zimên melodiya wê dike. Ji loma jî yanî ew ew germahiya ku tu dibêjî min şêwazek hilbijart di di helbestê de wê demê şêwazekî nûjen bû bi rastî. Tê bîra mihrecanê helbestê bû li Efrînê ez bawer dikim yanî Dema tu derket bi helbestê re gelekî bi awakî pir taybet û lo te helbesta xwe xwend û derket û lo. Ji ber lo min behsa wê germayê wê kelecana zêde kir. Gelo ew kelecana hanê yanî çûyê ya hîn mayê ya çi pê hat? Bi rastî ana dizanî çi ez bêjim çûyê neçûyê ema ew hinekî yanî tê rêxistin. Hîn ew pêla hey, hîn ew germbûna hey, ema ew gerbûn hinekî tê rêxistin dikevê sîstemek. Hinekî aqilî ca rola xwe dilîzî bêtir ji dil û hestan û. Ne tenê yanî ez nikarim bêjim kontrola aqil jî bêtir wek tecribe riya xwe baş dibînê. Îcar yanî em bêjin yanî namînê tenê Hest û heyecan, ew hest û heyecan îcar gotarek pêr tê. Tu dixwazî tiştekî bêjî. Demê ku tu bixwazî tiştekî bêjî, ne tenê zimanê jî û ne tenê aqilê jî ema û ne tenê hestê. Hemû tev li hev tu dixwazî îcar gotarek bigî xelk. Ew gotar ne girêdayî heyecanê, girêdayî Ruh û eqil bi hev re. Belê, yanî ana ev gotinê ku ez dibêjim behsa wan dikim 15 20 sal di ser re derbas bûne hek ne bêtir be, dibe 25 sal bin jî û di vê demê de me nema hevdû dît. Kêm zêde ez ê pirs bikim çi hat serê te taybetî jî li Iraqê yan jî li Başûr vê dawiyê. Lê berî wê pirsa min yanî ew qase sal di ser nivîsandina helbestê tevûlo jî Çapkirina berheman yan jî tiştekî nivîskî pirtûk de dernexistin, çap nekirin. Di vê meselê tenê bi serpêhatiya xwe ya takekesane vi girê di yan jî sedemên din hebûn ku te heta niha pirtûk çap nekirin? Bi rastî ena ê zimanê kurdî ew hinekî pêş fetrê bas dike pêşî 20 sal Hinekî mercin hebûn bi rastî min nikarîbû çap bikim. Ama destpêkî 2005 min ê yanî dawiya 2004 li Helebê bi şêwazekî wisa gelekî teng min dîwana xwe yekem ê Kurdî bi navê di nav lepên Yezdan de bi şêwazekî teng Di nav lepên Yezdan de. Çi sal bû min got? Dawiya 2004. Dawiya 2004 wek pirtûk hat çapkirin. Belê. Ema şêwazekî teng yanî û nusxeyên kêm yanî. Belê. Ji dervey wê destpêkî 2005 min dîwana xwe yî erebî jî min çap kir bi navê Wîlayet Rebû. Ew li çapxana Naşîrûn hat çapkirin li Helebê. Ew jî li Helebê. Belê li Helebê. Tabî piştî wê ez derketim û îca hinekî rûda bi me rûdan îca. Em ê bên ser wê. Ew her du dîwanê te derxistin yek bi kurdî û yek bi erebî. Ew te derxistin û te li cî hiştin û tu derket. Em bêjin salê 2005 yan ji 2006. Destpêka derketina te yî ji welêt, te berê xwe da ku? Xwedê ez ji Rojava derketim, ez bi alî Başûr de çûm. Demekî. Çi di bala te de bû berî ez bêjim çi hat serê te? Çi di bala te de bû? Yani bi nêtek ça bi çi nêtê derket Başûr? Bi rastî ana ew ew ne yanî ne xeyarekî kesane bû. Ji ber mercina mercinî siyasî û emnî ez ji Rojava derketim. Bi rastî yanî reviyam ji Rojava wê demê. Hinekî fişarî, dext hebû di rewşa min de. Sedemên wê jî ne tenê rejîm bû wê çaxê, rejîm bû hinekî rêxistinên siyasî jî hebûn. Ê Kurdî. Ê Kurdî belê. Belê. Ji ber wan sedema ez bi alî başûr de çûm. Ez çima dibêjim ku ne yanî ne tiştek di bala min de bû ez ê biçim bibînim. Ne ne ew bû. Tenê te dixwest ji Sûriyê yan jî ji Rojava bi temamî derkeve û ji wê rewşa hanê wê rewşê li pey xwe bihêle. Yani tu armancên wilo planên ji bo ku siberoja xwe yan ji bo tu here derek din li cem te tune bû. Na, ema yanî gavê ku projeyekî wisa tê pêş pêş te û raya te tê nîne. Yanî tu kontrola te dî ji tê nîne. Tu tu dixwazî ku tenê tu ji rewşekî birevê here rewşekî din îcar tu li gor wê pêlanê te hinekî tişt datînê pêş xwe. Heya çi derecê jî ew ew wisa irtîcal tê heye yanî wisa ne ne pêlankiriyê ama tu hêdî hêdî tu muhawile dikî ku tu her hawil didê ku ew tiştê ku ne ne sutfe bê ne irtîcal bê tê de tu bi pîlan bixê pîlanek tu bixê saziyek tu saz bikî ji bo xwe. Tebî hinek ji wan armanca jî dîtina welat welatê yanî welatê me mezin Kurdistan bi giştî mero bibînê ew yek dû tedî em em wek wek bîranîn wek mêjû wek fikr û raman em hatine girêdan bi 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 peyva şoreş, bi peyva tevgera kurdî û hereka azadiyê, tevgera azadiyê. Ji loma jî ez bi rastî gelekî îcar min da pê çavê xwe ku divê ku ez tecrüban van kesa bibînim yanî. Ev kesê ku wêneyek ji bo me çêkirin Bi rastî ew yanî şoreşgerê ku ku hinek hin sifatê firişta tê de heye. Hin hin yanî rewşek daye diyarkirin, suretek wêneyek daye diyarkirin. Pir spî yani pir spî ama tu dixwazî ku tu tu ji nav wê de ji hundir de tu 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 wê tecrübê wisa bişopînê û nas bike û tu tu hinekî muqarne bike di navber tiştê ku di mêjiyê te de û di zakîra te de û di navber ku tiştê di nav ser erdê heye çi qêsî dûrî û û nêzîkbûn heye digê digê dereca ku meriv bi rastî mat dimînê carna ku ew Xeyala Gulcem te hebû, gavê ku tu li ser erdê dibînî ew xeyala xeyala te kem kêm bû. Pêş li pêş got tiştê ku li ser erdê heye bi rastî. Ji ber ana ez ser qendîlê diştexilim bi rastî bi giştî. Kesên hene di qendîlê de bûne wek dar, wek ax, wek çiya, wek axê, wek wek zinara wek hemû tiştî tebîetin. Deqake berî ku em bên li ser wê yanî em hinekî din wilo berî başûr bi ya qendîl bi ya wilo di ez bawer dikim salê 2006an wan çaxa de bû carekê ji nifşkê re di riya hinek hevalên me yê hevbeş ku Husên Feqa winda bûye û ti şop jêr nemayê û berê xwe dayê Kurdistanê û çûyê û û belkî demek dirêj derbas bû kesî tiştek ser te nebît me nema zanîbû yanî çi bi te hat. Çi bi serê te hat? Çima wilo ji nifşkê re qut bû? Çi dikare behsa wê tecrûba xwe a Yanî ew piştî ku ez gihîştim Başûr demek min li wir derbas kir. Li Başûr ku? Yanî tu giha ku derê Başûr? Ez çûm Qendîlê. Ez 5-6 mehakê mam. Belê. Tebî di nav re ez carekî çûm Bexdad. Min karîbû jî li Îttîhad Kuttab ê Bexdadê min muhaterek jî teqdîm yanî kiriba. Ji dervey wê min serdanî Kerkûk kir. Û maweyekî ez li Mexmûrê jî mam. Di riya vegerê de ez ê vegerîba mam. Tarîx kengî bû, çi roj bû? Ev di hezarê 2006 yanî dawiya 2005. Destpêka 2006. A meha niha 2005 heya meha dua 2006. Belê. Ez ê vegeriya bama ama ez venedigeriyam Sûrî min ê bi şêwazekî derbazî Lubnan bû bama ji ber ku ez nema dikarîbûm li Sûrî bimama. Dema em di Mexmûrê derbaz bûn em ê bên Sûriya. Li wê demê diyar e mercek Mexmûr çêbû li riya vegerê hikûmeta Amerîkî wê çaxê li li yanî artêşa Amerîkî hukm dikir li Tirkiye li Iraq li ser sînor wan ez girtim. Diyar e sînorî Sûriyê jî agedar bûn. Yani li ser sînorê Iraq û Sûrî eskerê Emrîkî tu sekinandin û tu girtin. Belê. Belê. Îcar tabii wê wê demê kesekî li derve nizanîbû çi çêbû. Di wê demê de wendabûn bû bi rastî. Îş şoxlê ez bajim maweyî şeş mehkê heft meh bêtir jî. Teqrîbî salek hebû dengê min tune bû. Ji ber Wê çaxê tu li ku bû? Wê salê de. Ez di hepsê de bûm. Kîja heps li ku derê? Ez fetrekê li qaîdekî Emrîkî bûm. Piştî qaîda Emrîkî ew nêzî Tel Afer derdorî Mûsilê. Piştî wêna ez çûm Ebû Xirêb, hepsa Ebû Xirêb li Bexdad. Li wir jî pênc şeş mehakî mam. Piştî wê ez neqlî hepsikê kirim muteqelkê Emrîkî li Basra. Tu têra xwe geriyayî. Başûrî Başûrê Iraq. Piştî wêna dîse ez anîm hepsikî zîndanek ew fermî ye ê hikûmeta Iraqî wê çaxê jî hukm dan me. Deqakê berî hukm. Tawanbariya te çi bû? Gunehê te çi bû? Ana ew di bin Navê ku min sînor bezandiye. Bezandina sînor gunehekî ewqas mezin ku tu bi sala di girtîgehê didimînî. Li gor li gor yasayî Iraq û ê ku Quwat Tehaluf em bêjin ê Emrîkî ku wê çaxê fert kiribûn li gor qanûn yasayî wan 15 sal hukm dan min ji ber tenê ji bo derbaskirina sînor derbaskirina sînor ama ev ya yanî unwan bû di bin wê de çi teqîq jê çêdibû çi lêpirsînê wan çi bûn tiştî ew lê digerîn çi bû ew tiştekî dinê yanî ew ew hemû merc yanî tiştekî siyasî bû ama ew nikarin bi wê tawanbariyê te bidin mehkeme. Îca bi tawanbariya ku te sînor bezandiye li gor yasayê Iraqî wê çaxê jêr dibêjin madda deh di qanûnê Iraqî de 15 sal hatim hukmkirin. Tabî wê çaxê ez piştî ku hukm 15 sal dan min ez ji Ebû Xirêb birim hepsa Mûsilê ya hikûmeta Iraqî. Yanî ji bin desthilatê Amerîkiya ez ketim bin desthilatî hikûmeta Iraq. Ema hikûmeta Iraq jî wê demê heta hepsê wan jî zîndanê wan jî hemû di bin yanî rêvebiriya Amerîkî de bûn. Teqrîben heft heşt meha ez li wir jî mam. Piştî wêna ez yanî zîndana min veguhestin bû. Bû Kurdistan. Li Kurdistan li şarê Silêmanî, nêzî şarê Silêmanî zîndanek heye navê wê Zîndana Sûsê, jê dibin Qela Sûsê. Ew tebî di Kurdistan de ye ama yanî rêvebirtiya wê girêdayî ye bi bi Bexdad yanî bi hikûmeta merkezî ya Bexdadê. Ew yanî hikûmeta Bexdadê wek wek zîndanek ji bo xwe kirê kiriye. Zîndaniyê xwe yê ku li Iraq hemû hinek ji wan dibê dibê Kurdistan. Et li Kurdistanê tu di wê girtîgeha hanê de erê tu li wir bû lê tu têkiliya hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wê zindanê tune bû. Na. Ew dibin dibin rêvebirtiya Bexdadê de ye. Û ême hemû dozê me û faylê me û keysê me hemû tiştê me girêdayî bûn bi hikûmeta Bexdadê. Û hukm 15 sal te virîn. Hukm 15 sal bû. Tabî li Silêmaniyê hinekî ji ber ku bi rastî rêvebirtiya zîndanê hemû Kurd bûn û rêvebirtiyekî têgihîştî bû yanî bi rastî hinekî derfet bo min vekirin. Gavê ku dîtin mesela bi şêwekariyê û tiştî wisa ez dim distînim. Min li wir mersemek vekir. Yani Kaka em li vir bisekinin û em vegerin mesela têkiliya bi şêwekariyê re û bi resim re. Vê mesela hanê kengî dest pê kir û di vê dema dawiyê de û nexasim di dema me nûçe hîn tu di girtîgehê de ew nûça vekirina pêşangehê me çapemeniyê dixwend û wiha. Hinkî qala têkiliya xwe bi vê meselê re. Ev têkilî kevn ya vê dawiyê çêbû? Na, tebî bi şêwekarî têkilî kevn e. Ema bi ew şêwazî berfireh min xwe nedabû diyarkirin wek wek şêwekar. Bêtir dihatim naskirin wek helbestvan, wek tu tu dizanê yanî em tu bi me re bû wê demê. Ema min 2002 Li Helebê min pêşîngeha xwe yekem vekir li Sala El Xancî li Helebê. Piştî wêna bû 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 xetek yanî bû rêyek ew jî bû ez karibim wisa tiştê xwe bînim ziman him bi nivîsandin û têkilî bi şêwazekî şêwazan bi şêwekariyê jî hebû. Ama di zindan den bêtir bêtir derfetê te ê dem. Zindanî tişt tiştek li cem wî tune ye bêtirî dem. Ê baş e dem dem heye lê materyalê nîvs ê şêwekariyê ji ter ji ku dihatin? Yanî ew ji wan ji ter peyde dikirin? Belê. Îcar ne ez di vê de dibêjim Gavê ku min got rêvebirtiya wê zîndanê han rêvebirtiyek têgihîştî bû û gelek yarmetî dan di vê warî de bi rastî materyal, hemû teknîk, hemû tiştê ku pêwîstîn pê hebû bo min dabîn kirin mersemek bo min çêbû û min di zîndan de min du pêşingeh çêkirin yek festîvalek bû Pêşîngeh bû ê yekem, ê duwem festîvalekî giştî zîndanên Iraq tê de beşdar bûn. Ema ew festîval li li Qela Sûsê çêbû li li Kurdistan. Ciyê got tu lê girtîgehê de bû. Ji loma jî min rêvebirtiya wê wê festîvalê kir. Gelek beşên wê hebûn ema beşê bêtir girîng şêwekarî bû. Wê çaxê jî yanî pêşîngehekî berfireh hat çêkirin. Ji derveyî wê min grûpekî kurdî jî çêkiribû li wir. Grûpekî keltûrê kurdî, folklorê kurdî ê reqs yanî min bêjim govenda kurdî. Ew jî grûp min nav lê kiribû Roj. Di festîvalê de bi rastî rolekî gelekî baş lîstin di wê demê de. Belê, niha hinekî di tu dikari behsa ji be niha em li ser ekranê jî mesela ew dîmenê tabloyê te dibînin bi vî rengî yanî hinekî behsa şêwaza xwe yî a resimkirinê tu dikari bike yanî bi kurtayî bijî. Tabî gavê ku însan dikeve zîndan û û di zîndan de ku tu şêwekarî tu mumarese dikê tu her tu her resim dikê lewha zakîre xelas diqedê. Ji ber ku tu nabînê tu gelekî tişt nabînê Ew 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 seqafa yanî çav beserî nema xelas dibe yanî tiştê ku te dîtî tu her dubare dikê û materyalê ku nav destê te de teknîkê ku nav destê te de jî çi qêsî bêjê ne li gor ku tu li derve bê yanî hemû tişt ber destê te bê. Tu ji renga xilas dibênî, tu reng reng mumkin e tu car duwa deha tu bi kar bînî, tu tê hest bikî ku ku ew reng îcar tên dubarekirin. Min min hawil da ku ez li tiştekî bigerim yanî. Ji ber ku li zîndan jî hinekî cîh tedî xanî lê dikirin û nizam çî hinekî ya pî digirtin qom hebû. Yani qom gelek bû. Ya min qom min min hawil da ku ez ji wêna tiştekî derxim. Ji ber ew tenê li ber destê te hebû. Ew wek teknîk ku tiştekî gelek pir bû îcar her min hawildan kir, min tecrübe kir ku ez dikaribim bi vê madê çi bikim. Ecînak bi mir derket, hevîrek bi mir derket ji wê ji qûm yanî bêtirî bêtirî şêwazî Dawî me her bi qûmê resm çêdikirin. Berî wê çaxê tecrûba te bi peykerteraşiyê re yan jî bi bi hevîr çêkirinê re û bi qûmê re berî wê hebû? Bi qûmê re na. Ema meselem bi heriyê salsal berê tiştekî wisa hebû. Ema qûm yanî teknîkekî ku cawaziya wê heye. Yanî gelekî cuda ye ji herî gelekî cuda ye ji ji ya lêkirina bronz ew qalibê nuhas ew dikaribê tiştekî wisa bikê. Heger tabloyê te yê ê El Xançî wextê ku li salona Xançî li Helebê te pê pêşkêş kirin û tabloyê te yî ku di wê pêşengeha ku te li girtîgeha Sûsê pêşkêş kirin. Mirov hinekî beramberiyekê çêke. Hepsê yanî çi da te çi ji te stend di warê şêwekariyê de? Di warê şêwekariyê de yê ku tiştê ku da min ev min got ev teknîka nuh ji meselê qûmê. Tiştê ku ji min stend ew seqafa beserî. Yanî îcar digê merheleyekî îcar temam xilas dibe. Tu nema tiştekî din dibînî. Ê bes li vê derê rola xeyalê çima tu behsa wê nake? Xeyal jî diraçekên wê hene, edewatên wê hene. Yanî xeyal. Tu dibêje girtîgeh dibi sebeba kuştina xeyalê jî? Nabe sebeba kuştina xeyalê ema yanî xeyalê teng dike. Dorpêş dike, teng dike. Belê. Min jî her tim digot, min digot yê min gavê ku ez zîndan dibim diriya vê tablowan re ez hinekî hêdî hêdî ez wê dîwarê han dikolim Pencereyekî tê de vedikim, hewl didim her wê pencerê fireh bikim. Yê Sala Xan jî ê Helebê, bi rastî ew jî hinekî kolaj min tu du şêwaz di wir de min bi kar anîbû, şêwazê portrê, portrê nûjen ne klasîk û şêwazê din jî min hinek kolaj min bi kar anîn, kolaj jî tiştî kultura kurdî bûn, yanî wek qenewîç, wek tentene tiştê destê jina. Tê de heye dayikên me çêdikirin, keçikên me çêdikirin. Min hawil da ku ez ji wê şêwazî ku hinek tedî wan tişta wek perde bikartanîn, wek balîf bikartanîn, tiştê ku berdestê wan. Ama min xwest ji wê tiştê ku tê bikaranîn ji wir rakim danim ser dîwar. Wek tablo. Ew tecrîbeyekî wisa bû di sala xancî ema di di zîndan de na. Di zîndan de her yek şêwaz me bikar nanî. Yanî tu bi yek şêwazî biçê te dîtir yanî min got teng gelekî teng di qedê. Lê ji serbora û tecrûbeya mesela nivîsandina wêjeyê edebiyatê me ro nas dike, nivîskarê ku diketin zindanê ya ku dihatin girtin, Ew te qala çav û dîtinê kir. Ew. Yanî ji wan tê stendin, nikarin tiştekî bîn. Lê bêtir çavê wan yanî wek dibê tê qulipandin û ber bi hundirê wan ve diçe. Li wê derê îca mesela em dikarin bêjin xewn heye, cîhana hundirîn heye. Ew cîhan jî gelek carî ji cîhana derve jî dewlemendtir û zengîntir e. Vê cîhanê nikarîbû alîkariya te bike ku di girtîgehê de dikaribe tabloya xwe hinekî din yanî asoyê wê em veke. Belê ew ji ber ku sîstemek heye, ji ber ku hinek yasa hene, tiştê xwe hundir ew çavê ku tu hundir xwe îcar tu tu duwê tu duwê cîhanê de dilebitê ez wê bêjim tu nikarê pêşan pêşan bidê hemû kes. Tablo jî tablo jî duwê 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 mercê de pêş çavî hemû kesayê. Ji loma jî ez ew bandoriya ku tu dibêjî ew cîhanê hundirî bêtir di nivîsandinê de diyar bû. Ew nivîsandin min hemû bi xwe derxistin. Li ser wan kar dikim ana. Ew ya ye ku ku tiştê ku xeyalekî û cîhanekî din tu jiyan dikî. Ew jî helbest in. Na, helbest jî heye, roman jî heye. Belê. Di kîja zimanî bûn? Ew bi erebî nivîsandine. Tedî gavê tu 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 tabloyekî çê dikî resim dikî divê ku tu bide diyarkirin ji bo ku tu karibî ji wê xilas bî dest bi yek din bikî. Ez dibêjim di di nivîsandinê de ne wisa ye demekî terakumî jê re heye yani tu demekî dixwazê derbas kî bi wê karî re Tablo, tabloyek yekê dikujê. Ama nivîsandinê te gavê ku tu nivîsandinekê derxê ew ma li ser li ser navê te yanî. Her li pêş xwendevan tu nikarê tu nikarê ew nivîsandina xwe xwe jê xwe jê yanî bişo. Dizanê? Li vê derê pirsek din di bala min de li ser wê dema te ya qonaxa girtîgehê bi giştî çend sal çend meha tu girtî ma û niha tu behsa qonaxa dawî ji girtinê û diki ku ji te re materyalê şêwekariyê û her tişt hatin ber destê te. Gelo ji destpêkê di jî wilo bû? Na. Yanî bi vî bi vî awayê wilo em bêjin helbestiyane me qala girtîgehê kir dibe ku hinek bifikirin bê ev girtîgeh li Swêsra ya li Iraqê ye. Hinekî dikare behsa vê meselê bike bi kurtayî be jî. Erê, ê min ez wê bêjim yanî min got ez li hemû Iraq geriyam ema di zîndanê wê de. Merhela dawî û yê dirêj yanî teqrîbî heft sal min tenê li Kurdistan derbas kir. Jê çar meh dîsa ez dubare ez vegerandim Bexdad. Li wir hukmekî din dan min 12 salê din. Bûm 27 sal. Ama Vê carê çi bû? Ev 12 sal çi bû? Ha yek jê derbasbûna sînor bû. Ev çi ye? Êdî jî gu gu paspor sexte ye. Bi wê tuhmê bû ama ji ber ku li ser dosya min dihat karkirin ji 2009 de dawî jî tedî ez yanî him hereka siyasî û hereka siyasî yanî bêtir tebeniyê vê meselê kiribû dûrî wê yanî tê de kar dikir. Ji loma jî li dawî biryara derketina min jî azadkirina min jî ew lêbordinekî taybet bû bi Mam Celal yanî Serokî Komarê Iraq wê çaxê. Yanî bi alîkariya wî tu hat berdan? Na, biryara wî. Bi biryara wî. Belê, bi biryara wî wî lêbordin da. Tedî Ê çawa wî lê wî lêborîna xwe xwest lê êgo girtibû ne hikûmeta Iraqê we bi xwe leşkerê Emrîkî bûn. Leşkerê Emrîkî ama tu di mehkemek Iraqî de hukm bû û tu bû zîndanê hikûmeta Iraqî. Zîndaniyê hikûmeta Iraqî. Ji loma jî hin mercê siyasî hebûn wê demê heya ku ew merc hinekî guncaw bûn yanî hinekî hereka kurdî tidî di navber dijberî û û hin hin cara tedî nêzî hev dibin hin cara dijberin rikberin li gor mercê siyasî gihîşt merheleyekî ku karibê Mam Celal bi rastî. Lêbordinekî wisa yanî wek biryar efû xas. Baş e tu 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 berdan, tu serbest hat berdan lê lêborîn wê çi fêdê li te bike piştî neh sal zêdî dora neh sala tu di girtîgehê de hiştin yanî fêda wê lêborînê çi bû? Tu fêda wê tune ye bê yanî fêda esasî sûdê esasî jê ez ê 27 sal maba. Yani baş bû bi neh sala qediya ew ê jî ew jî Yani bi rastî ne ne em bi romansiyet behsî behsî zîndan dikin na zîndan tiştekî gelekî xirab e. Yê ku ew zîndan hinekî dêlê ku ana ez bi wê bi wê romansiyetê Biaxivim xelk temaşevan jî yenî temaşe bikin ku ku ev li Swîsrayê yan li Iraq e. Bi rastî yê ku hişt ew zîndan li Swîsra bê ji ber ku rêvebirtiya wê Kurd bûn. Û rêvebirtîkî min got têgihîştî bû ku karibê bi rastî tiştekî wisa di nav zîndan de pêk bîne. Baş e li wê derê te piştî ji girtîgehê derketî dîsa te li Kurdistanê mane? Tebî ê min hîn di girtîgehê de bûm. Diriya UNHCR, Umma Muttehide û Selîb Ehmer û hinekî ev yanî rêxistinê mafê mirovan. Tarîxa derketina te çi roj bû, kengî bû? Meha niha Hevdeyî meha niha 2013. Belê. Min hîn di zîndan de 2011 min mafê penaberî wergirt ji Umma Muttehidê. Di girtîgehê de. Di girtîgehê de. Ji ber ku wê çaxê projeyek hebû zîndaniyê ku li ê Sûrî ku li Iraq in wan teslîmî hikûmeta Iraqî bikin, Sûrî bikin. Yanî îtîfaqê îstixbaratî di navber Iraq û Sûriyê de ku zîndaniyê xwe bidin hev hikûmetê dixwe. Ê me jî wisa yanî tehdîdkî wisa hebû ku me teslîmî hikûmeta Sûrî bikin. Ew hîn xirabtir bû derbarê min yanî di wê demê de. Ji loma jî gavê ku biryarî Umma Mutehîdê derket ku mafê penaberiyê da me, nema hikûmeta Iraqî dikarê derbarî keysê faylê min de tu tiştî bike. Ji loma jî gavê ku ez 2013 ez derketim, ez di bin kontrolî Umma Mutehîdê de bûm. Ji loma jî hîç Hîç belgeyek bi mir tune bû, hîç ne nasnameyek, ne ne pasportek, ne tiştek. Ji loma jî ez mam li Silêmanî derdorî sal û nîvek. Îcar mafê penaberiyê li Holanda bû min derket. Ew jî girêdayî wê mafê penaberiyê ku 2009 te bi dest xist girtîgehê de. 11. Ser wê ser wê esasî 2011 tu derketî Holanda. Belê. Çend mehê te çêbûn li Holanda? Ana li Holanda vayê çar meh in ez li Holanda me. Belê li vê derê pirsek ku di bala min de bû ji ber ku di tu girtîgehê de bû 2011 ev mesela Sûriyê û ew bûyerên ku çar pênc sal in diqewimin li wê derê. Bihîstina te, danûstendina te bi wan bûyera re çawa bû? Hayê te ji derve hebû, tune bû, te çawa pêşwazî kirin ev bûyer? Ez ê behsê wî nabikim dîsa jî yanî wek lê temaşan temaşevan wê bêjî. Bes piştî bilez pênc deqîqe mane. Tedî televîzyonê me hebû, satelaytê me hebû, min dişopand. Ji dûr de yanî kesî ku nav nav naber du kevana de ku jêr dibêjin şoreş yê Sûriya yê ku nav de yê Tiştê wê hemû bi wirdî nabînê. Yê ku ji dûr de temaşe dike ez bawer im wê şêwazekî firehtir wêna bibînê. Ji loma jî tiştê ku nerînên wê çaxê ku min digirtin û wek tehlîl min digotin wê wisa bê hemû bi alîkî rast de derçûn. Ji loma jî hinekî hinekî jiyan însan civakî jî ev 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 tiştê ku siyasî di rojane jiyana me de çêdibin mero her hawil didê ku ku bandoriya wê li ser jiyanî civakî nebê ema. Bi şêwazekî şêwazan ew ew karî ew bandorî heye? Belê ez bawer dikim di yanî ez bawer dikim destûr heye ez bipirsim jî li vê derê tecrûbeya te yî takekesane jî şexsî jî di vî warî de heye ku yanî hevsera te yan jî a got jina got pêr zewicî bû ez bawer dikim ereb bû û ev bûyerên ku li Sûriyê çêbûn yan jî ev şoreşa ku çêbû di li Sûriyê de bandora xwe li ser têkiliya te ya a malbatî jî kir bi awayekî ji awaya. Mebesta te ji bandora li ser aliyê civakî ev bû gelo? Yek yek jê ew e bi rastî ez wê bêjim yanî hevsera min ereb bû û xelkê elewî bû. Tevî wêna jî ew di aliyê rikberiyê de bû, di alî bêtir yanî wek me bû ema bi şêwazekî din. Yanî bi şêwazî ku ana ku em van van romansiyê wek wê şoreş dibînin yanî. Ev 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 roxandina Sûriyê ku ewana dibînin şoreş Evanê ku ana teriyê wan li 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 Stenbolê û bi şêwazekî wisa, fikrekî wisa rakiribû. Ew jî hişt em di ez di zîndan, ew li derve tenê têkiliya me û peywendî tenê di riya telîfonê re ye. Me telîfona xwe jî diqedand tenê bi şer, şerekî siyasî. Heya gihîşt dereceyekê îcar Veqetandin. Belê. Li vê derê li vê derê yanî dan û stendina te tu dibêje mesela dema ku yek ji derve de em bêjin li bûyerên mezin yan jî şoreşa binere tu dibêje xwendina wî ji wê şoreşê re dibe duristtir bi yan jî rasttir bi ji kesekî ku di nav şoreşê yan jî di hundirê wê de ye. Te tiştekî wiha got yan jî min rast fêm kir. Ez ez wê ez wê bêjim yanî Min wek kes hinek tefasîl hinekî wirdî yê di nav şoreşê de dibûn rojane got ê şoreşger nav li xwe dikin şoreşger ew didîtin gelekî tiştin dirust in min didîtin ewana ewana bi rastî mêrkujî derbarî Sûrî û ev tişt ana rûd di. Belê Husên xem nake ez ê gotina te bi şekir bibirim. Li ji ber dema me diqedî yanî bilo bi çend gotina bijî di her du warê ku me behsa wan kir helbest û û te got roman jî heye û şêwekarî. Li ber destê te niha piştî derketina te ya derve wilo çi li ber destê te de heye çi Bi rastî pêş heftiyekê min li Holanda min min yanî me'redek çêkir ew pêşînge ew jî qediya. Li ber destê min ana di wê romanê de ez kar dikim. Her ana hîn derfetî jiyan em bo xwe amade dikin. Ew biqedî gelek pêşerojê de gelek proje hene derbarî nivîsandin û derbarî şêwekariyê. Bi hêviya serkeftinê gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê û cara yekê û ez hêvî dikim ku wê ne cara dawiyê be. Gelek spas ji bo te û ji bo axaftinê te. Spas dikim ji bo te û ji bo temaşevanan û spas spas belê spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.